Em ê ji sedemên sereke yên destpêkirina raperîna 12 Adarê dest pê bikin. Li gor nerîna te sedemên sereke yên destpêkirina raperîna 12 Adarê çi bûn? Belê ez rehmê lovaniya Xwedê li şehîdê Kurdistana Sûrî ê 12 Adarê ew serhildana ku gelek Yanî rol leyîst di li ser miletê Kurd ew şiyar kir, ew ji dîwarê tirsê şikand. Ez bêjim yanî ji ber ku ketibû ser hev de dehê sala rejîma Sûrî projeyê tunekirina Kurda pêk tanîn, zinara erebî, qedexekirina zimanê Kurdî, Kişanda nasnameyê ji gelek Kurda, dûrxistina Kurda ji biryarê ji warê leşkerî ji her aliyan. Ji alîkî dî ve jî Kurda nerîn ku bêhêvî bûn piştî ku ev serokê destbixwîn Beşar el Esed hate ser paytextê di sala 2000 de û soz da bi demokratiyê û tiştek nekir. Bêhtir bêhtir girantir kir. Ya dî jî yanî ez karim bêjim ino yanî tevgera siyasî kurdî nexasim partiya me Yekîtî di wê demê de ew xwepêşedana pêşiya berleman û şikandina dîwarê tirsê hişt ku şiyarbûn çêbibê û kurdê sûrî çavbel bûn xwestin mafê xwe biçesibînin û xebata xwe bi rengekî aştiyane xurt bikin. Ji alîkî dî ve jî Yanî Kurdistana Iraqê rewşa wê baştir bû piştî rûxandina rejîma Saddam ya hov 2003 de û hatina hevbendiya navdewletî metirsî li cem rejîm çêkir ku Kurd bigihne mafê xwe ew rêj war vebê û destêwerdan çêbibin di hundirûyê rewşa Sûrî de ji ber ku zulm û zordestî heye. Ji bo wilo rejîm planek danî di riya ewlekariyê xwe de ku ew Tîma Gokê ya leyîstikê ya Dêra Zorê di wê riyê re derbasî çêkirina nakokiya û weke dibêjê muwacehat ne û kuştin çêbibe ji bo wî xirabî çêbê bê naskirin mesela no mesela kurdayetî û erebiyê ye kurd û ereb hev dikevin ne wilo bo ew xwe rejîma destbixwîn ew berpirsyarê Xirabiya di webavê Sûriyê çêbû ji dema ku nexasim wextê Be'es hat û xwest ku şovînîtiya xwe ser serê Kurda pêk bênê û Kurda ji dîrokê hilwejêrê lê ew jêr derneket, Kurd şiyar bûn jê re û bi sedê hezara Kurd rabûn xwepêşandana rû bi rû bi rojê rejîma Sûrî. Behsa rola aliyên Kurdî di rêxistina raperînê de bikin. Çi rolek dîtin aliyên Kurdî di rêxistina raperînê de li gor nerîna te? Ez bêjim hêzê siyasî Kurdî bûne yek di wê demê de. Ji xwe yek ji encamê wê serhildanê yekbûna hêzê siyasî Kurdî hingî Partiyê Kurdî 11 bûn û PYD jî berî salekê çêbûbû 2003 de 12 partiyê Kurdî li hev civiyan û biryara xwe dan ku bi rengekî aştiyane li ber xwe bidin û bi şehîdê xwe re bimeşên û veşêrin bi goristana goristanê Qamişlo de wê wê dema roja 13 mehê û yanî tevgera siyasî karekî baş kir dema demê wa rojê pêşî de û rejîm gelekî hesab kirin nexasim di daxuyaniyê de partiyên siyasî giştiyê partiyê siyasî bi hev re daxuyaniyê xwe de gotin divê ev kesê ku muhafizê Hesekê Selîm Kebûl ê ku destê wî bi xwîn bû û em biryar da ku kuştina Kurda ê sivîl ê bêguneh ku divê muhasebe bin û çareserîk aştiyane ji mafê miletê Kurd li Sûriyê di riya guftûgor bê kirin yanî ew bi rastî demek hestiyar û xweş bû di dîroka miletê Kurd re lê mixabin ew dirêj nekir piştî guhertin piştî wêne guhertine dî jî. Baş e Birêz Hesen yanî berdewam aliyên Kurdî li dijî hev in di siyasetê de lê wek ku niha te jî te amaje Te pê kirî beriya 17 salan di sala 2004 an de te got yekrêzî çêbû, yekbûnek çêbû li tevaya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yan jî tevgera Kurdî bûn yek. Yanî li gor axaftina te tevgera Kurdî xelk li Rojavayê Kurdistanê kirin yek yan xelk tevgera Kurdî kirin yek li Rojavayê Kurdistanê? Belê em karin bêjin yanî her du hevdu temam dikin ji ber ku bêhtir yanî milet şiyar bû di riya tevgera siyasî kurdî ya ku ji sala 57 ve xebata xwe kir û bê rawestandin û qurbanî danîn û girtin û dûrxistin ji kara û gelek karê xirab di heqê siyasetmedarê kurda de hate kirin ê partî Ewa şiyarbûnek çêkirin lê ew roja roja 12 û 13 mehê û piştre li Kobanî û li parçê dî ê Kurdistana Sûrî û li hundir û li derve ew karê ku çêbû serhildanek ya kolana kurdî bû ya miletê kurd bi giştî bû ya ku li cem wî astengî ketibûne ser hev de û bênteng bûbû dixwest Roleke xweş bileyzê, rok jêr were karibê merînê xwe hişkere bêjê di rûyê rejîma Sûrî ya sitemkar de. Ji bo wilo ez karim bêjim milet dest pê kir lê rol rola Partiyê Siyasî. Yanî piştî derbasbûna 17 salan li ser raperîna 12 Adara 2004 an her kes dizane niha rewş çi ye. Em bêjin her sê navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî hatiye yan jî ketiye bin destê Tirkiye grûpên çekdarên bi ser hikûmeta Sûriya demkî. Niha navçeyên din di metirsiyê de ye ku ew navçe jî werin ji destdan. Ne aramî heye, em bêjin cêgirî tune ye. Niha em bêjin rewşa Kurdan di çi rewşe Kurd bi giştî di çi rewşekê de ne, çi pêşerojek çavereya wan dike li gorî texmîna te? Belê, bi rastî yanî ev qeyrana Sûriya ku çêbû şoreşek pîroz çêbû aştiyane bû dema pêşî de, lê piştre destêwerdan çêbû, teror hate holê û destêwerdana Îran û hevalbendê rejîmê û dagîrkirina Tirka ji devera re bi navê piştgiriya şoreşa Sûrî û xwest ku deverê Kurdistana Sûrî dagîr bike weke Efrînê, weke Girê Spî, Serêkaniyê. Anha rewşa Kurda gelekî awarte ye û qels e. Miletê Kurd piraniya wî na bû koçber li cîhanê bela bû, ê mayê jî wek koçbera ye di rewşek ekonomîk gelekî zehmet derbas dike. Lê bi rastî em karin bêjin hêviyê me jî xurt in bo miletê Kurd bi tevayî dixwaze doza wî çareser bê û Sûrî weke dibêje îstiqrar li Sûriya nû çênabe ku rewşa miletê Kurd xweş nebe û çareser çarenivîsa wî wek mafê hemû gelê cîhanê çareser nebe îstiqrar Sûrî de çênabe. Em niha li benda levkirina rexên siyasî di Kurdistana Sûrî de bi hemû rengê xwe di bin serpereştiya Amerîka û hevalbendiya navdewletî em hêvî ne ku karibin levkirinekê çê bikin li ser bingeha mafê miletê Kurd Sûriya pêşeroj de. Ez zêdeyê wilo nikarim bêjim, hêviyê me xurt in tevî nexweşiyê pir.